baş xwendekarê min î hêja û delal. Îro mijara me waneya me ya siyemîn e ji beşê siyem. Mijara me bi navê nasnameya çandê. Em karin werin bêjine we bê çi wateya nasnameya çandî ye û berê hingî jî me gelekî dubare kiriye. Ez dibêjim niha win di hişmendiya we de baş hatiye rûnandin. Em karin bê çima çand nasname ye. Ji ber ku ev çand netewa jev cuda dike ya çanda meselan erebî, çanda kurda jev cuda dike. Her çandek bi her tiştî xwe jev cuda ye. Ji ber wilo jî em karin em bê çand nasname ye. Em ê derbasî mijara xwe bin bi rengekî waneya me gelkî xweş e û em karin jî berfereh bikin di milê zaroktiya me gavê me yekemîn çawa derbas dibe kî bandorê li ser kesayeta me dike ava kesayeta me ava dike bi rengekî xweşik yan jî bi rengekî bedew yan jî bi rengekî ku malbat bandoreke neynî li ser va zaroka û kesayeta wan bike. Me got gava yekemîn di jiyana me de malbat, dê û bav û endamên malbatê bandoreke herî mezin li ser kesayeta dike û ew şaneya herî bingehîn ya yekem ku kesayeta mirovan û kesayeta va zarokan didê avakirin û va zarokan weke bêjim di nava civakê de bi rengekî xweşik ava dike. Me got malbat. Malbat û endamê malbatê, dê û bav, xwişk û bira, bandora wa gelekî li ser kesayeta avakirina mirovan de heye û zarokan. Em karin bêjin bê em vê bandorê hin hene malbatin hene bi rengekî erênî û hin hene malbatin hene bi rengekî neynî bandorê li ser kesayeta va zarokan dikin. Em karin em mînakina ji wir bêjin ji bo ku hûn nêzîkî nêzîk bibin bêhtir bi dîmeneke bêhtir û nêzîkî va mînaka bi mînaka hûn ê nêzîktir bibin û wê bêhtir gihê hişmendiya we. Em karin em bê malbata ku xwedî nirxên civakî bê, xwedî rêgezên civakî bê. Bandoreke xweş li ser zaroka, zaroka li ser rastiyê ava dike, li ser baweriyê rast ava dike, li ser wekheviyê ava dike, li ser demokratiyê ava dike, çi nirxê civakê yê xwezayî hûn berê di malbatê de werine avakirin, ev kesayeta ha xwedî bawerî derdikeve, xwedî vîneke bihêz derdikeve, xwedî nasnameyeke çandî rast derdikeve. Ev malbata ha bandora wa erênî wisa li ser kesayeta zaroka bandoreke gelkî mezin dileyîzê û dike. Mînak nedî jî em karin bênin ku ev malbat zaroka neelmînî meselen ji destpêkê ve zarok bêjê bê meselen derew ne baş in, dizî ne baş e. Mirov wek hev bi hevalê xwe re, mirov bi rêzdarî, mirov bi hijêkirin di nava hevalê xwe de, di nava malbatê xwe de, bi êş xwe mestir re, bi xwişk û birayê xwe re. Ev malbata ha weke me gotiye we rêgezên çandî yên civakî di kesayeta zarokan de ava dike. Em niha em karin bêjin em bê malbat wexta bi rengekî neyînî di kesayeta zaroka de çi ava dike. Ev ji aliyê neyînî ve. Em karin mînakê bêjin weke em bêjin bê çawa malbateke ev derwîn e, ev malbata ha diz e, ev malbata ha rêzgirtin cemê nîne, ne ji malbatê re, ne ji endamê malbatê re, ne ji derveyî civakê re, yanî ji civakê re, ji derdorê re. Ev ev rêgezên ha weke dibêjin dibê kese yanî li ser kesayeta zarokê gelekî bandor dike ev zaroka ha jî weke mîna dê û bav derdikeve. Ev zarokê ha wê pêşeroja xwe de wê derwîn derkeve, wê pêşeroja xwe de wê kesekî kesayeta wî weke sist bê, wê ne xwedî bawerî bê, wê kesekî ne baş derkeve. Ev rengekî neynî li ser civakê jî bandor dike. Ev civaka ha xerab dibe va kesê halo. Ji loma jî em karin bê em bê gava yekemîn di malbatê de divê ev zaroka ha li ser rêgezên exlaqî werine avakirin, li ser rêgeza zanebûna çandî, ser rêgezê me xwezayî berê hijêkirin, rastî, baweriyê me, baweriya me bi çi tê, zarokê me jî wê me weke me pêk bînin û wê ev zarokê hayî ku ser van nirxan werine xwedîkirin, ev zarokê ha xwedî hêz in, ev zarokê ha xwedî vîn in, ev zarokê ha wê ji xwe bawer bin, êdî wê armanca ji xwe re deynin, wê gihine vê armanca xwe sal bi sal û ev kesê halo jî civak bi wa tê avakirin, civak wa. Ser lingê xwe civaka me disekinî bi kesê halo. Em karin em bêjin em bê pêwîst e malbat pêdiviyên zarokan çi heye ê heyberî û ê rawanî û bêhtirî xwe ê rawanî. Niha heyberî em bêjin li gorî jiyana mirovan, li gorî li gorî keda bav belkî zêde zêde dirav li cem nebin. Li gorî em li gorî xwe pêwîstiya wan em karin peyde bikin gelkî baş e. Çawa meselen em milê rawanî bêhtir milê rawanî bêhtir em rûnin li va zaroka bihsênin, em rûnin pirsê wa çareser kin, bi wa re bidin û bistênin. Tê zanibê ku germbûnek divê hindir wê vê malbatê de heye. Ev malbata ha xwedî nerînin demokrat in. Yanî karin meselen vî kesî ha bihsên guhdar bikin, ew biaxivin, ez biaxivim, ez şîreta lê bikim, wî çaxê wê vî tiştî ji min qebûl bike. Wî çaxê wexta ez lê guhdar bikim, wê ew ê jî li min guhdar bike. Wexta ez pirsgirêkê wî ku pê re çêdibin, were ji min re bêjê û ez lê guhdar bikim, wê ew pirsgirêk derbas bin, wê ev kesê ha wê ev kesê ha xwedî hêz derkeve, xwedî vîn derkeve, ji xwe behwer wê derkeve. Wê heta di nava malba di nava dibistanê de jî di nava hevalê xwe de cuda bê. Wê kesekî digihê weke ku asteke bilind ji exlaq re, ji sincê re, ji her tiştê xweş û bedew di jiyana me de. Em karin bêjin em bê hin kêmayî di aliyê malbatê de ji zaroka re hene ev dikeve warê mecbûriyê de ji ber ku çi ev malbat jî ketine bin bandora desthilatdara de. Çawa çawa yanî em malbat weke malbat em bikevine bin destê desthilatdara de. Weke niha mînak em karin bê dewleta me dewleta Sûriyeyê. Em niha me perwerda rejîmê dibin. Ji dibistanê ji refê yekem heta ku me xwendina xwe xilas kir me perwerda wa dibin. Perwerda wa cuda ye ji perwerda me. Perwerda wa tiştê ku ew bixwazin di serê me de ji zaroktî ve biçênin ewa da me ew tişt baweriyê xwe dana me. Îdeolojiya xwe dana me. Îdeolojiya xwe ku Ez ezî tê de hebû. Weke bênejetperestî tê de hebû. Weke em karin bêjin em bê tiştê ku wa dixwest bidên me fêmkirin ji me û fêrkirin wilo em fêrî vê çanda hay desthilatdar dibûn. Em ji civakê xwe dibin, em nirxên civakî ji xwe dûr xin, em yekbûnekê çênekin. Çi kesê ku bi hev re yekbûnek çêdikir ew kes ceb cuda dikirin, ew kes dûrî hev dixistin, ew kes nedixwestin yekbûnek di neqeba me de çêbibê. Û bi çi rengê jî perwerda me jî bi rengekî çawa çawa em dane fêrkirin ku em dîroka xwe nizanibin, em kevne şopiyê xwe nizanibin. Em tiştê xwe weke niha di dîroka pirtûkê ereban de ya ku didana me behsa şaristaniyê herî mezinî kurdan li vir nekirine. Behsa Mezopotamya ku kurd ev çandaha pêşkêşî cîhanê hemkî kir ev behsê nekirina. Dîroka me winda dikirin, zimanê me qedexe dikirin. Çi zanebûnê ku ji me re ê me ê resen ev qatişt ji me re winda dikirin û ev tişt dixistine dixistine weke dibê ê ereban çanda xwe, çanda me jî dixistine ev tiştê ku pêşkêşî cîhanê kir çanda resen ya Aryen û ya Kurdan vî tiştî winda dikirin û ev tiştê ha ji me diveşartin, ev tiştê ha nedihatine ser ziman, di pirtûkê xwe de nedinivîsandin ku meselen weke fermandarekî weke Selaheddîn Eyûbî negotine Kurd e, negotine ev eqa dewletê misilmanan dewletên ereban xiste yek, negotine Quds rizgar kir, negotiye ser destê vî kesê hay Kurd ev qa tiştê ev rizgarkirina veqa dewleta û veqa yekbûna hay mezin çêkirin, nego behsê nekirine qet û ev kesê ha Kurd e. Em karin li vir bêjin divê zanebûnek cim malbatê hebê. Em karin vê desthilatdariya berê bavêjin û di pirtûkê xwe yî niha de zanistê me yî niha de em fêrî zanistê nû bibin, em fêrî dîroka xwe yî kurdî bibin, em fêrî çi Weke em karin bêjin dîroka kurdî û kevneşopiyê me û zimanê me û ev tiştê ku hiştin ku em ji bîr bikin, em niha di va di malbatê de gava yekem dê û bav bidine zarokê û dibistanê de jî em veqa nerînên dîrokî biguherin. Ji ber ku ya rast em dîroka xwe bixwînin, em ne dîroka çanda erebî bixwînin. Baş e ku em fêrî çanda erebî jî bibin, baş e ku em fêrî çandê ev bê zanebûnek hişmendiya mirov zêde dike. Lê ne tê wateya ku em. Çanda xwe ji bîr bikin, em zimanê xwe ji bîr bikin, em dîroka xwe ji bîr bikin. Ev qa şaristaniyê ku di Mezopotamya de hate avakirin li ser destê Kurda em zanibin çi hebû, çi nebû, kevneşopiyê me çi ne, welatê me li berê çawa bihêz bûn, çawa bi rengekî weke bê împeratoriyê mezin di vir de hatine avakirin û em karin ji wa împeratoriya bêjin em bê çanda Til Helef hebû, Em bê împeratoriyeke gelkî mezin bû, em bê eva tiştê ha ku em zanibin û nas bikin û em va zarokê xwe jî fêrî vî tiştî bikin. Em niha em bê gelo çanda rast, em karin bê çanda rast ji bo mirov divê çawa werê zanîn. Niha me gote wa hinekî me behsa çanda Rast kir di û rêgezên civakî yên berê yên xwezayî. Malbat çawa wê va rêgezan di serê zarokê xwe de biçênî û li ser va rêgeza kesayeta wa jî ava bikê. Me got ya yekem em karin bê dayik û bab li ser baweriyên me, ramanê me, hestê me, nirxên civakî yan rêzgirtin, jiyana hevpar, ev qa wekhevî, ev qas di nava malbatê de divê dê û bav di zaroka de biçênin ta ku ev malbata demokrat derkeve û ku ev malbata demokrat derket, ev malbata ha jî civakê ava dike, ev civakê ha, ev ev civaka me ha bi kesê zane têne avakirin û civak li pêş dikeve. Civaka me êdî civakeke sererast e, civakeke gelekî bi tendurist e, civakeke ku Ev kesê han wa li ser piya rakê. Em karin bêjin em ê piçikekî fereh kin ji be li vê xala me ku jiyana hevpar. Jiyana me hevpar niha di vê demê de hatiye avakirin di çi de mînak weke ez bidime we mînak di biratiya gelan de demokratiya ku hatiye avakirin di vê demê de. Çawa rêxistina me wekhevî xistiye nav hemû çandê li ser vê erdê jiyan dikin, netewa ereba, netewa kurda, netewa xiristiyana çawa wekhevîk çêkiriye di navbera va de û biratiya gela weke pêşkêşî vê herêmê kiriye û em li ser wê jiyan dikin êdî. Em li ser wê em bi çavê xwe dibînin çawa ku Em kurd û ereb pev re dixwîn, kurd û xiristiyan pev re jiyan dikin bi rengekî aramî, bi rengekî gelekî xweş û bedew. Ev dîmeneke gelkî mezin didê cîhanê hemikî, didê dewletê alemê hemikî û çawa demokratiyê û çawa tê hatiye rûniştin li herêma me û çama çawa em kesine demokratiya rastî ma em gihiştinê de û em çawa va gavan jî pêk tênin. Em niha em karin bêjin em bê malbata demokrat bi pîvanên rêgezên civakî tê avakirin. Weke ku min ji we re nivîsandiye ser depê ev malbata demokrat me gote wa me got xwedî nirxên civakî ne, hest û raman, bawerî, welatparêzî, hezkirin, rêzgirtin û jiyana hevpar civakeke demokratîk ava dike û malbateke demokratîk ava dike û li ser va pîvana Malbat demokratî ye û civakê jî civakeke demokratîk derdikeve nava civakê de. Em karin em bê em karin em bê ku em bixwazin civakeke wekhev ava bikin dibe ku em rewşa jinê sererast bikin. Çawa rewşa jinê em ê sererast bikin? Rewşa jinê ku bindest maye bi bi hezarê sala. Ev jina hay ku di bi çi bi rengekî baviksalarî li ser keda wî hatiye çêkirin, li ser keda wî hatiye dizîn, keda ku di civaka yekemîn de wê çêkiriye, ev ked heme hatiye dizîn û ketiye destê zilama de. Ev zilamê hay Desthilatdar êdî li ser civakê ew dibe serwer. Divê em vê jina ha bi perwerdê, bi gelek riya hatiya naskirin ku em vê jinê ji bin destê desthilatdaran derxin. Ku jin werê derxistin ji bin destê desthilatdaran û baviksalariyê, ev jina ha êdî karê serbest zarokê xwe xwedî kê bi hişmendiyeke azad, bi hişmendiyeke demokratîk hatiye zarokê xwe werê kesayeta we ava bikî. Em karin em bê çanda desthilatdar gelekî xerabûkirin xistiye civakê de, gelekî kesan jev dûr dixê, kesan jev qut dikê û rê li ber şer û pevçûnê vedikê. Naxwazê civak aram jiyan bikê, naxwazê zanista li wa fêrî zanistê nû bikê, naxwazê ku ev civaka ha li ser piya bisekinê. Ji loma jî me gote we me got çanda desthilatdar Gelkî cudahiyê dixêne qeva navbera civakê de kesa û kesa de nahêle yek bonek çêbê û rê li şer û pevçûnê divekê. Li vir em têna dawiya waneya xwe û em karin herin pirsê nirxandinê çareser bikin. Hevalê min me waneya xwe bi dawî kir û em têna pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekemîn çi dibêje? Dibê çi li ser avakirina kesayeta zarokan erênî neyînî bandoreke mezin çêdike? Em karin em bê têkiliyên endamê malbatê bi derdorê re şêweyan jiyana dayik û bav bandoreke mezin li ser avakirina kesayeta zarokan erênî û neyînî çêdike. Ev e bersiva pirsa yekemîn. Pirsa duyemîn çi dibêje? Dibê malbat malbata wek hev û demokrat çawa tê avakirin? Em karin bersiva vê wisa bidin. Em bê divê di nava malbatê de malbatên çi werê rûniştandin pîvanên weke wekhevî û azatî werê rûniştandin ta ku em malbateke demokrat ava bikin. Pirsa siyemîn rola çanda desthilatdar di civakê de çi ye? Bersiva vê pirsê çi ye? Em karin bê çanda ku di roja me de civakê xerab dike kesan ji jev kesan ji civakê qut dike û rê li ber şer û pevçûn vedike çanda desthilatdar e. Pirsa çaremîn em karin bê bi kurtasî rewşa çanda malbata xwe binivîse. Ev hevalê min li we divegerê. Rewşa malbatê we çi ye hûn karin binivîsin û hûn karin êdî ji min re bixwînin û em bi hev re şîrove bikin bê ka çawa malbata we bi we re danûstandinê dike, bi we re li guhdarî we dike, bi rengekî demokratîk, bi rengekî wekhev, azad hûn çawa rewşa malbata xwe dibînin êdî hûn karin binivîsin. Û li vir em têne dawiya pirsê xwe nirxandinê me çareser kirin, ez bi hêvî me win demeke xweş we bi hûrt û win bi kêf û xweşî me re derbas bûn ji bê wanê.